Jinek Kurd ji bajarê Hisiça daxwaziyek wê heye. Gulîstan Şêxmûs Şemdîn ji bajarê Hisiça li taxa Salihiyê dibêje ku zilamê min ev bûye 23 rojî wî nexuyaye piştî ku ew çûbû paytexta Sûriyê Şam. Navê me Gulîstan Şêxmûs Şemdîn e. Mala me li Hesekê ye, mintîqa Salihiyê ye. Bavê zarokê me Xelîl Îbrahîm Cemîl, mewalîdê wî 58, emrê wî 58 sal e. Serê mehê ji mal derket çû Şamê şixulekî wî hebû û piştî ewraqên hebû çêkirin xilas kirin heya şeşê mehê mer diştexilî şeşê mehê û pêvê govazê herim metar û heta aneka ti ilmê wî tune yê. Ev 23 rê wî çar wî ti ilmê wî tune yê. Em hêviya qincê ji we dikin ku hûn alîkariyê mer bikin û hûn bi xêr û silamet wî vegerînin malê nav zarokê wî û bi xêr û xweşî em gelkî hêviya qincê ji we dikin ku hûn lê bigerin û mala me Salihiyê ye, mentiqa Salihiyê ye û bi xêr û silamet înşallah hûn ilmekî ji me bişînin veger nav zarokê xwe û saeta we xweş. Navê zilam Xelîl Îbrahîm Cemîl di sala 1958 an ji dayik bûye. Çi kesê ku wî dîtiye ew dikare li ser vê hejmara di wêneyê de bide.